Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Birayên Musulman, xwehên Musulman, em di bernameke nû de dîsa li pêşberî we ne. Bernama me di eqîda Îslamê de ye ka Xwedê Teala Celle Celaluhu di kîtaba xwe de û ka di sunneta pêxemberê xwe de çi li ser çi eqîde li ser me ferz kiriye divê em bi çi bawer bin. Em ê wê ji hev re înşallah bibêjin, îzahat bikin. Weczim bi enne ewwelen mimma yecib ma'rifetun ve fîhî xulfun muntasib. Ka ewilê wacîbata çi ye? Li ser însanekî ewil çi wacib e? Yanî Xweda Celle Celaluhu Xaliqê ku însan xuliqandiye, ewil li ser însan çi wacib kiriye? Divê însan ewil bi çi bawer bibe? Ê di vê beyta me xwendî de bi vî şeklî dibê, qet'î bawer be, Ewilê waciba ê ku Xweda li ser însan wacib kiriye marîfet e. Yanî naskirina Xwedaya Celle Celaluhu. Ewil li ser însanekî wacib e ku Xaliqê xwe ê ku wî xuliqandiye ji tinebûnê aniye hebûnê, ev alema ha ji bo wî xuliqandiye. Ewil divê wî Xaliqê xwe, wî Rebbê xwe, wî Xwediyê xwe nas bike. Di vê de Di vê de di nav ulemaa de îxtîlafek heye. Hinek ulemaa gotine ewil wacib naskirina Xwedaya Celle Celaluhu. Hinek alima jî gotine ewil li ser însan wacib e ji bo ku Rebbê xwe bi şeklekî rast nas bike divê ewil di alemê de, di kaînatê de, di nefsa xwe de ewil tefekurê bike û li vê meselê lêkolînê bike û li vê mesela hanê li serê bisekine, eqlê xwe bixebitîne, pey re yanî ewil gotina a wacib ev e. Çunku bê vê meriv şeklekî heq û rast Rebbê xwe nas nake. Ji ber vê tiştê ku wacib pê temam nebe ew jî wacib e. Bi vî şeklê ha îxtîlafek nav alima de heye. Dî dibê ewwelu ma yecibu alel mukellefî ewwil tiştê li ser mukellef wacib en ye'rifallahe teala ku Xweda celle celaluhu Allahu Teala Allahu Teala nas bike. En ye'rife sifatehu azze ve celle sifetê Xwedê Teala nas bike feye'rife ennehu mewcûdun Bizanibe ku Rabbekî wî heye, ne bi tesadufê hatiye ser wê vê vê dunyaha. Rabbekî wî aniye vê dunyayê, Xaliqekî wî heye, ewî Xaliqî ew xuliqandiye. Ew Xaliq, we ennehu ellezî xeleqe hazel kewne bîma fîhî. Tiştê ku di vê kaînatê de heye, ewî Xaliqî xuliqandiye. Welewlahu eger ne ji Xweda Teala bana, ne ji wî Xaliqî bana, Ezze we Celle, ma wucîde şey'un. Tiştek wê li tine bana. Ne dunya, ne asîman, ne erd, ne însan wê tiştek tine ba li ser di wucûdê de. Ve ye'rife ennehu wahidun la şerîke lehu. Divê însan bawer be ku ew Xaliqê wî yê wî xuliqandiye yekî tenê ye, şirîkî wî tine ne. Ve ennehu muttasifun bi kulli sifatil kemalî. Ew Xaliqê wî hatiye wesifkirin bi temamê wesfê kemalê. Temamê wesfê kemalê ê wî ne. Elletî telîqu bihî ezze we celle, ew wesfê kemalê yî ku layiqê Xweda ne celle celaluhu. Hinek wesf hene li ba me kemal jê tê fêmê, ema di heqê Xweda celle celaluhu de nuqsanî jê tê fêmê. Di heqê Xweda de nuqsanî ne, di heqê me de kem yanî kemal e. Divê meriv vê ferqê bike. Mesela Xweda Celle Celaluhu di Quranê de wesfê xwe kiriye bi ilmê. Xwedê Teala em karin bê Xwedê Teala elîm e, xwedî ilm e, xwedî zanebûn e. Xwedî zanebûneke mutleq e ku jê re hed û hesab tine. Lê belê em nikarin bêjin Xwedê Teala xwedî eql e, Xwedê bi aqil e. Ha ev mesele hinek ulema ev caîz nedîtine. Ku meriv ji Xweda re bêje xwedî eql e, lewra eqil wesîla aletê tefekkurê ye. Însan bi eqlê xwe tefekkur dikin, ku bi eqlê xwe tefekkur kirin tişkî ku nizanin pê dielimin. Bi eqlê xwe ku tefekur dikin hê tiştê xwe rast karin mesele bikin, xwe ji şaşiyê muhafaza bikin. Îşte ê di vê şeklê di vê xisûsê de ev ji Xweda re nabe Celle Celaluhu. Çunku Xwedê Teala her tiştî ji berê ve zane. Ne ku piştî tefekurê zane, ne ku piştî ku bi cehdekî, xeyretekî, bi xebatekî tiştê ku Mesela tişta elm ye û dielime. Xwedê Teala Celle Celaluhu ilmê wî zatî ye. Ilmê wî ne kesbî ye, ne ku ji hinka elm ye ya pêşî nizane pey re tefekur dike û û lêkolînê dike û vir de dike wir de bi wî şeklî dielime. Yanî bi wî şeklî ne Xweda Celle Celaluhu ne weke me ye. Her tiştê wî zatî ye. Ji ewil ve heye. Çawa Xweda Celle Celaluhu ji ewil ve heye tinebûn di ser re derbas nebûye, temamê ewsaf û wesfê wî jî qedîm in. Ew jî ji ewil ve hene tişt ne tinebûn di ser wa re derbas nebûye. Ve munezzehun an kulli sifatin neqsî Xweda Celle Celaluhu Rebbê vê kaînata ha munezzeh e, pak e, paqij e ji temamê sifetê nuqsaniyê. Ew sifetê nuqsaniyê ku ne layiqê wî ne Subhanehu we Teala. Ve hâzihil eqaîdu ev eqaidê hanê tu'rafu mimma câe fil Qur'anil Kerîmî we sunnetil mutahharetî. Em va tişta ji Qur'anê kelamê Xwedê dielimin. Çun lewra ji Xweda pê ve kes nikare xwe tarîf Xweda tarîf bike. Lewra mesele însan Xweda ji ber ku nedîtine mesele eger Xweda xwe tarîf nekirana me kes nikare Xwedê Teala tarîf bike me nikaribû Xwedê Teala tarîf bikin. Xwedê bidine naskirin wesf û ewsafê wî çi ne, me vêya nizanîbû. Ji ber vê Xwedê Teala Celle Celaluhu xwe bi me daye naskirin ka xwediyê çi wesfa ye, ev jî di Quranê de kelamê xwe yî qedîm de ku ji Muhammed sallallahu aleyhi we sellem re ku pêxemberî wî ye jê re şandiye di wê Quranê de we sunnetil mutahhara Ew ders û te'lîmê ku Muhammed sallallahu aleyhi we sellem dane me di wir de ev ewsafê Xwedê hene. Lewra Xwedê Teala xwe bi pêxemberê xwe daye naskirin bi temamê wesfê xwe û pêxemberê wî jî ji me re beyan kiriye, îzahat kiriye. Ji ber wê çavkaniya merce Qeynaxa ku em ji wesfê Xwedê bielmin, Quran e kelamê Xwedê ye û sunneta pêxemberê wî ye. Ve mimma tewatere beynel muslimîne Hinek îlm jî hene bi tewaturê ji wexta Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem heta gihaye me bi tewaturê di nav ulemayê Îslamê de hatine dersdan, hatine hînkirin em ji wa dielimin. Lewra di eqîdê de jî tewa yanî hedîsê mutewatir lazim in di gelek xusûsa de, di gelek mesela de. Di her meseleyî de hedîsê mutewatir ne lazim jî bin, di hinek mesela de hedîsê mutewatir lazim in û ilmê mutewatir lazim e, îzahat û menayê mutewatir lazim in. Ê mutewatir mana wê ev e ku ne yek du do sê çar pênc yanî belkî bi seda însan ya sehabê kîram bi seda tabiîn bi seda ulemaa li serî îtîfaq kirine û ji me re gotine ev tişt wiha ye a ji wan eqîda re tê gotin ji wan hukma re ji wa eqîda ji wa hedîsa re tê gotin mutewatir. Lakin hâzihi l-ma'rifetu tehtâcu ilâ nazarın ve teemmülün ve bahsin. Belê ev marîfeta ha we ji bo ku însan Rebbê xwe nas bike îhtîyac bi tefekkurê heye, îhtîyac bi teemmulê heye ku li kaînatê binêre, eqlê xwe tê de bixebitîne û tê de teftêşê bike û araştirmê bike, lêkolînê bike. Fehelil wacibul ewwelu, eceba wacibê ewwil li ser însan, huwel marîfe emil behthul mueddî îleyha? Tiştê li ser însan ewil wacib e hema ji serî ve naskirina Xwedê ye ya ew tiştê ku dibe sebebê naskirina Xwedê. Ew araştirme, ew lêkolîn, ew teemmul, xebitandina eqil, tefekkur di asarê Xwedê de, di eserê Xwedê de, di senetê Xwedê de, di vê alemê, vê kaînatê de a eceba ya ewil wacib li ser însan ev e. Di vî şeklê ha ixtelefe l-ulemâ'u fî hâdâ. Ulema di vê de ixtîlaf kirine. Hinka gotiye ewil tefekkur lazim e. Çunku heta însan tefekkur neke însan dik li kaînatê xweşik mesela nenêre, bi şeklekî xweşik bi îmaneke tehqîqî însan Rebbê xwe nas nake. Ji ber wê ew gotina ya wacib ewil tefekkur e. Belê hineka jî gotine na, ewil nas naskirine vî şeklî îxtîlafek nav wa de heye, ev jî ne îxtîlafeke muhim e. We we xîlafun nazariyun, ev jî îxtîlafeke nazarî ye, yanî di waqi'ê heyatê de tiştek naguhere pê, kema tera weke ku tu dibînî, li'enne el-behse la yuradu li-zatihi bel min eclil ma'rife. Lewra ev lêkolîn, tefekkur, nihêrtina li alemê li asarê Xwedê ew ne bi serê xwe wacibek e, ew jî ji bo naskirina Xwedê ye. Dêmek ewil wacib, ewilê wacibî dêmekî naskirina Xwedê ye. Îdî ev tiştê ku dibine wesîle ji bo naskirina Xwedê re bi wê wasîtê ew jî bi wê wasîtê ew jî bûne wacib. Ji ber wê em karin bêjin ewilê waciba naskirina Xwedê. A îdî çi bibe sebebê naskirina Xwedê bi şeklekî rast, a ew jî li ser me wacib in ku em yanî pey û pey wa tişta jî kevin, em wa jî bielmin. Weke ku te dî di mesele limêj wacib e, Ê tiştê ku dibe wesîla ji bo ku meriv karibe limêj ke şertê wê nake destmêj e. Meriv ji bo limêjê destmêj digire. A ev ev jî yanî dişibihe vê ya. Fel metlûbul ewwelu huwel ma'rîfe. Nexwe metlûbê ewil ê ku Xweda ji însan teleb kiriye dixwaze ku însan bike naskirina wî ye. Ba'dul edilleti ala wucudillahi azze ve celle. Madem me got Rabbekî me heye û ewil wacib e em wî Rabbê xwe nas bikin. Ji bo ku em wî jî nas bikin nexwe lazim e em di vê kaînata ha de tefekkurê bikin, araştirmê bikin, lêkolînê bikin. Îdî ka em ê hinek ji wa delîlê li ser hebûna Xaliqê kaînatê em ê hinek ji wa delîla bêjin. Fanzur îlâ nefsike thumme intaqilî lil-âlemil ulwî thumme suflî tecid bihî sun'an bedî'el hikemî lakin bihî qâme delîlul edemî. Ve kullu ma caze aleyhil edemu aleyhi qet'an yestehîlul qidemu. Binêre ewil li di şexsê xwe de tefekkurê bike. Ewil li şexsê xwe binêre. Ka Xwedê Teala te bi çi senetekî xerîb xuliqandiye. Ewil wa ti şexsê xwe çunku me şexsê meriv ji her tiştî pirtir nîzîkî meriv e. Piştre ku te di şexsê xwe de tefekkur kir ti karî derbas bibî bi bal alema ulwî ve. Yanî alema bilind alema asîmana. Yanî li stêra, li rojê, li hîvê, li van stêrê ku digerin, li wan binêre bê Xwedê Teala bi çi şeklekî xerîb xuliqandiye. Çi tê de senetek heye, çi qudretek tê de heye, çi ezameteke Xweda tê de xuya xuya dike, li wa binêre. Piştî ku te li asîmana di stêra de tefekkur kir, te xweşik lêkolîn li ser wan kir, Thumme suflî vegere bal alema xwe yî suflî yanî alema nizm. Alema nizm ji erdê re tê tê gotinê, ji dinya me re tê gotinê, ev stêra ku em li serê ne. Li wê di wê de tefekkurê bike, yanî li çiyayê wê, li avê wê, li behrê wê, li heywanê wê, li darê wê, li berê wê û wekî dî. Yanî di va de tefekkurê bike. Eger tu di va de tefekkur bikî xweşik, tecid bîhî sun'en bedî'el hîkemî. Tê tê de bibînî di van tê şexsê xwe de, di wicûda xwe de, di asîmana de, di erdê de tê bibînî ku senetekî xerîb xerîb heye ji Xwedê re. Xwedê Teala gelek senetekî xerîb xuliqandiye. Bedî'e yanî emsalê wa tine tev mucîze ne. Tiştê ku Xweda Celle Celaluhu çêkiribe emsalê wa tine. Temamê wî mucîze ne. Muciz demek yanî însan, mexlûq aciz in tiştekî wisa bînne wicûdê. Her tişt mucîze ye. Yanî ne wek yanî ne ku Xwedê mesela Xwedê Teala bi duayê Hezretî Salih deveyek ji latekî derxist ne ew tenê mucîze ye. Yanî ew jî mucîze ji ber ku însan nikan tiştekî wilo bikin. Îdî ama ji ber ku ew carekî însan dîtiye ji însan re xerîb xuya dike ama di eslê xwe de temamê tiştê ku Xwedê xuliqandiye mucîze ne. Ji dendikeke şebeşê ku dixî vê erda hişkuhola mirî, ev erda mirî, ti dendikeke şebeşê tixiyê ti nêrî deh şebeş pê ve çê dibin ji nava wê dendikê şebeşê weke kûpê avê, weke denê avê ti nêrî mesela der dikeve, ev mucîze ye, însan nikarin vê çêkin. Ti kes dinya kaînat rabe nikare dendikeke şebeşê çêke. Nikare ji dendikeke mesela ji dendikeke hejîrê Xwedê darekî çê dike ku weke bi ser xaniyê pêncqat dikeve. Însan nikarin tiştekî wilo ji wê ev mucîze ye. Ji dendike sîskeke ewqa piçûk wê dara ecêb û mezin û ewqa fêkî digire û dîsa bi hezara sîsik di navê de hene û û bi wî şeklê hanekê vana tev xerîb in mucîze ne vana. Yanî ne ku derxistina devê ji latekî tenê mucîze ye. Ev jî mucîze ne. Mana mucîze ne yanî însan nikarin tiştê wilo çêkin. Ji însana wê mukemeliyê, wê ewkê ji însan aciz e, ji însan zêde ye ku karibe tiştekî bi vî awayî çêke. Tiştê sun'ê Xwedê bin tev wilo ne. Mesela av, kaînat rabe nikare damlak avê çêke. Mesela alem, kaînat rabe, mexlûq temamê wî li hev bicivin bi temamê fabrîqê xwe û laboratuarê xwe û wekî dî temamê mehareta xwe deyne holê, nikarin tiştekî bi vî şeklê hanekê damlak av bixulqînin, nikarin kermêşekî bixulqînin, nikarin darekî bixulqînin, nikarin çî mesele çîçekekî, kulîlkekî bixulqînin. Ji însan zêde ne va va tiştê ha. Îdî vî şeklê ya senetkî bedî e. Bedî yanî manayê ev e, yanî bedî yanî emsalê wê tine. Û tev jî bi hîkmet hatiye xulqandinê. Tiştekî ku tu pê wela xwezî eha ev ne li vir bana, aha di vî dirêdebûna diha wê xweşik bana, tişkî wisa te tu nikarî bibînî di sun'ê Xwedê de. Yanî di ti sun'ê Xwedê de tiştekî ku tu bibînî tu bê wela xwezî aha filan tişt ne di vir bana, aha li filan cî bana. Însan nikare her tişt de en ciyê mukemmel çi ye, en ciyê xweşik çi ye, Xwedê Teala Celle Celaluhu di wir de xuliqandiye, bi wî şeklî bi wî hawayî xuliqandiye. Ji ber wê hîkmet e, yanî her tişt bi hîkmet hatiye xuliqandin, ne xwe re me re ye. Ne ku hema wisa nîzam tê tine, întîzam tê tine, hema xwe re me re bi wî şeklî nîne. Tiştê yanî haşa ku tesaduf bana wê tiştekî li tiştekî nedimeyzan. Nîzam, duzen, întîzam tiştek wê ti de tine bana. Ma tu dinêrî her tiştê ku meriv lê binêre, tu nike meriv di en şeklê mukemmel de hatiye xulqandin. Însan nikare bê xwezî filan tişt ne di filan cî de ba na xwezî di filan cî de ba. Mesela çavê însan nikarî bêjî çav xwezî ne di wî ciyê ku vêga tê de ye. Di ciyekî dî de bûna wê xweşiktir ba na kes nikare vê bêje. Guh jî wisa. Dev jî wisa, poz jî wisa, dest jî wisa, ling jî wisa, serî jî wisa, her tişt bi wî şeklê ha. Tu li çi binêrî tu nikarî bê wela xwezî ev tişt ne wiha bana. Lakin bihî qame delîlul edemî. Belê gava tu li va tişta binêrî tu dinêrî tev jî delîlê ku wê rojekî ev bibine tine ve ev tişt fanî ne. Tu tê de xuya dike tu tê de dibînî. Tiştine ku wisa delalet dike nîşanî me dide ku ev tiştê ha ne baqî ne, fanî ne, wê rojekî bibine tine. Ve kullu ma caze aleyhil edemu aleyhi qet'an yestehîlul qidemu. Tiştê ku edem jê re caîz be, yanî mimkin be ku rojekî bibe tine, here fenaê, ji wî re qedîmî mihal e, nabe ku ew tişt qedîm be. Yanî tiştê ku ew jê re mihal be, tiştê ku eserê edemê li serê hebe, delîl hebe ku wê ev rojkî bibe tine, nabe ku ew tişt qedîmî be. Tiştê qedîm in daîmî hene, yanî ezelî ne jî. Çawa ji berê ve hene di ser de tinebûn derbas nebûye, tu wextî jî tinebûn di ser de derbas nabe, wê her hebin û hebin. Tiştê tiştê ku qedîm bin ezelî ne jî, ema tiştê ku fanî bin nabe ku qedîm bin. Qedîm mana wê ku di ser re tinebûn derbas nebûye, mana qedîm ew e. Vî şeklê hanêkê ev kaînata ha delalet dike ku Rebbekî wê heye, lewra ku ev kaînat delîla edemê li serê tinebûna ku wê rojekî bibûn bibe tine. Me yê bigota belkî kaînat qedîmî ye. Ji ber wê wexta ke kaînat qedîmî bûna, a wî çaxî nedibû delîla Xweda û hebûna Xwedê û ezameta Xwedê. Ji xwe ji berê ve hebû. Kesî nexuliqandibû heta ku bibe delîla ezameta Xwedê ya bibe delîla hebûna Xwedê. Êdî ji ber ku li ser eser xuya dike, alim gava ku tefekurê dikin, li ser kaînatê araştirme lêkolînê dikin, tesbît kirine ku ev kaînat wê rojekî here fenaê. Ji ber ku wê here fena, demek ev kaînat ji berê ve tine ye, pişt re çêbûye, yekî çêkiriye, ew jî Xaliqê kaînatê ye, Allahu Teala ye. Îşte baweriya me bi vî şeklî pê heye, ev jî esera ilmê û araştirmê ye. Îdî Xwedê Teala Celle Celaluhu tewfîqa me teva bide ku em Rebbê xwe bi en şeklê munasib, en şeklê ku divê em wî nas nas bikin, Xwedê vê bike qismetê me û we û temamê misilmana, temamê însana. Welî ziyadetî şerefin nebî we alî we ashabî ummetî. El Fatiha.